Belê niha ez li rojavayê bajarê Kobanî me ku niha palê ci dest pê dike di rasta niha derbasê nav zeviyan bîne. Li vê derê tê palekirine ne dest pêk bîye navê bû du roj sê roj dest pê palê bîye. Lê hîsa li gor tê xuyakirine ku mûsim ne weqas baş e, ne weqasa mîna her sal ku mûsima cihê baş dibe. Li vê derê yek ji cotkarên gundewarê Kobanê me re ye xwedî vê erdê vê zeviyê. Ew bêtir ez dixwazim jê bipirsim cudahî di navbera îsal û sala çûnê mûsim ferqê wê çi bû, daxwazê wan çi ne û gilî guazcê wan çi ne. Merheba. Serçava Alev Sel Alev xêr. Niha va erdê te ye. Va erda a te ye tu navê de niha patoz pale dike. Niha yanî îsal gor sala çûnî li gor min ez dibînim hinek cudahî tê de heye. Îsal mûsim çiton ye? Wala mûsim a tu dibînî mûsim tew tene ye. A mûsim yanî yekê sisê û çaran datînê. Sê patos sê bîna gotî me sê çiwal me kirine şimbilek erde. Şimbilê êrd niha patos niza bi çira. Panzdan û jor de ku bi çira dike em nizanin. Yanî ey gî em gî xesar bi xesar e. Kîmawî semad em nikan têkin. Mesela tonî semad bi dolar e. Dolar niha rabî çi ye? Em berê gî dixeserin û em kê ji kur bînin milet gî feqîr fiqare yanî gî ji kur bînê werê. Te got sisê çar datîne her yek ew tu behsa hektarekî dikî donimekî dikî. Hektarekî, hektarek çaran pêncan pir datîne pênc in şeş in. Yanî tu dibînî ha tu bi xwe dibînî ku bi çi şikilê ye. Daxwazê we çi ne yanî gor îsal tu biryar derneketî ku ce were kirîn ji alî rêveberiyê xweser her wiha genim te genim jî îsal çandiye yanî daxwaz û hêviyê we çi ne? Wala daxwaza me ye ku serê cê tişkî biha bikin. Ma ceb heftê kaxetî me sê çiwal kirinêkê patoş 15 heya bîstan diçinê ma kîlo bi heftê kaxetî bîna ew kî bû bi baxek bextenûz ek xwe 150 kaxete. Em kê çi bikin yanî na çi bikin? Em bîna gotî em kî heya ez ti ketinê kî em merselak me yedê em heya ez ti ketinê kî. Dolar tu dibînê dolar rabû gihîşte çi? Vî dolarî em tew gî ew kirin em kê çi bikine? Spas. Belê gor ku mîvanê min jî anî ziman îsal mûsim pir kêm e ji bilî ku mûsim xwe nebûye her wiha nirxê dolar pir bilind bûye ku ewana Kêma wê û toxim bi dolar dikirin û pereyê Sûrî jî heyberê xwe difiroşin. Ce ta niha jî ez dixwazim vê jî bêjim ta niha ti biryar ji rêveberî xwe ser tune ye ku ce ji cotkaran were kirîn lê tenê genim were kirîn. Genim jî ew jî nirxê ku hatî dayîne 225 katên Sûrî, 25 lêreyên Sûrî ye. Ew nirxa li gor cotkaran tîrî mesrefî ku li erdê daye nake.